Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Salat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelê misilmana malûma miha rojiyê miha îbadet a. Ewelê rojiyê rehmet a, orta wê efûkirina ji guneha ya, dawiya rojiyê jî azadkirina ji êgir a. Gelê misilmana va em hatina dawiya rojiyê em gihana dihê paşî. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye di dihê paşî de li şeva Leyletulqedrê bigerhin. Yanî va deh rojê paşî bi îbadet derbas bikin daqene win leqayî şeva Leyletulqedrê werin. Çunku şeva Leyletulqedrê şeveka gelekî bi xêr a, ji hezar mehê ku ew şev dua de nebê diha bi xêrtir a. Îbadetê wê jî jê hezar mehê ku ew şev tê de nebê diha bi xêrtir e. Gelê misilmana Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku hate Medînê heta ku wefat kir di meha rojiyê de di dihê paşî de dikete î'tîkafê de. Li camiyê dikete î'tîkafê de. Piştî ku Pêxember aleyhî selatu weselam wefat kir Pîrekê wî jî li camiyê diketine îhtîkafê de. Li gorî mezhebê Îmamê Şafiî ji îhtîkafê re du şert hene. Yek jê niyet anîna û yek jê jî sekna li camiyê ye. Îhtîkaf zaten mana wê çi ye? Îhtîkaf mana wê sekna li camiyê ye. Êdî îhtîkaf suneteka gelekî bi xêr a. Her wext miho karê bikeve îhtîkafê de, her ro miho karê bikeve îhtîkafê de, yanî kûjan wextê salê bê, kûjan heyv bê miho karê ji xwe re bikeve îhtîkafê de. Ji îhtîkafê re hema zemanekî hindik jî ku miho li camiyê bisekinê îhtîkaf hesêb dibê. Îhtîkaf Me got her wext miho karê bikeviyê de, eme di dihê paşiyê rojiyê de miho bikevê îhtîkafê de diha bi xêrtir e. Ji bona ku miho şeva Leyletilqedrê ê leqayî wê werî. Însanê ku dikevê îhtîkafê de sê şert jê re lazim in. Yek jê gerek misilman bê, yek jê jî gelek gerek îaqilî bê û yek jê jî Gerek î paqij bê, yanî ne bi cenabet bê, pîrek bê ne di heyd û nîfasa de bê, ema ne ne lazim e ku bi rojî bê û ne lazim e ku bi destilmêj jî bê. Me got ji îhtîkafê re du şert hene, yek jê niyet a. Yên niyeta xwe ênê bê min niyeta suneta îhtîkafê. Şertê diduwa yê li camiyê sekinê. Eger ku îhtîkaf li xwe nezir kiribê, ev normal îhtîkafa sunet bû, yanî îhtîkafa sunet yê niyeta xwe ênê û li camiyê sekinê. Ema ku îhtîkaf li xwe nezir kiribê, ji wê îhtîkafê nikarê derkevê, yanî ji camiyê nikarê derkevê illa ji bo îhtiyaca insan e. Mesela em bêjin Gerek herê destmêja xwe piçûk bişkênê yan gerek herê destmêja xwe mezin bişkênê yan jî em bêjin uzrekî wî çêbû mesela pîreka kete heyda da yan jî nexweş ket tevlî wê nexweşiyê nikarê li camiyê bisekinê çunku gerek yan welê werê razandin li qistexanê yan jî gerek xizmeta wî werê kirin hingî Karê ji camiyê derkeve, kengî ku rehet bû, eger ku hê sûrê wî timam nebûbê, yê ê ji xwe re dewam bike. Ew wextê heyd û nîfasê ew ji îhtîkafê hesêb nabin. Îhtîkaf bi bi cîmaê, bi cinsel îlîşkiyê jî xilas dibe. Yanî betal dibe. Gelî misilmana îhtîkaf Sunneteka gelekî bi xêr a. Heta ez dibê hema îmamê Zuheriyê dibêjê, dibê ecê ez dimênime ecê may ji insana ra ku çawa terka î'tîkafê dikin. Halbikî Pêxember aleyhî selatu weselam îbadetê sunnet carna terk dikir ema î'tîkaf heta ku wefat kiriye jî terk nekiriye. Yanî sunneteka gelekî bi xêr a. Însanekî ku karibê ji xwe re bikeve î'tîkafê de yê xêreke mezin hasil kê. Însanê ku dikevine î'tîkafê de yanî miho di wê erayê de miho çi bikê? Dibê bi î'tîkafê wextê miho bi tenê li camiyê dimênê, dewamlî miho li hêviya li mêjê ye. Li mêjê xwe bi cimat dikê ê wan ew wextê ku miho li hêviya li mêjê jiya, Weke ku miho di nava li mêjê de ye xêr ji miho re hasil dibe. Gerek miho ji xwe re Quranê bixwînê yan jî miho heyata Pêxember aleyhî selatu weselam bixwînê, miho ji xwe re normal suneta bike, miho zikir bike, bêje Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu ekber, li sohbeta dînî bihsênê, yanî miho di miho tefekur bike li van Vê kaînatê Xuda Eze we Celle çawa çêkiriye? Yanî miho dilê xwe safî bike. Î'tîkaf ji van ummetê berî me re jî sunnet bû. Mesela Xuda Eze we Celle di ji Hezretî Îbrahîm û Hezretî Îsmaîl re gotiye, mesela gotiye mala min, Kabê, paqij bikin Ji wan însanê ku werin wê tewaf bikin û bikevine îhtîkafê de. Yanî ji wexta Hezretê Îbrahîm û heta niha îhtîkaf meşrû a û hatiye pêkanîn. Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me û di axretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bike, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.